Mamoste Xezne Îbrahîm hevseroka Zanîngeha Kobanê demeke ne dûr da encamê xwendekarên ê amadehî derketin. Xwendekarê me jî bi dilekî coş li bendê mufadalê ne. Zanîngehên me ê Bakur Rojhilatê Sûrî deriyê xwe ji mufadalê ji bo xwendekarên amadehî vekirîne. Lê tiştê ku em ji xwendekarê xwe dixwazin beriya ku werin xwe tomar bikin, xwe tecîl bikin, malbatê xwe şêwir bikin, beşê xwe rind baş nas bikin. Ji ber ku tomarkirinê mufadalê û piştî ku encamê mufadalê derdikevin ti guhartin tê de çênabe. Jê lê ji zanîngehê de jî komîteyê me pispor ê şêwirmend hatine avakirine ji bo ku alîkarî bi xwendekaran re bikin, beşan beşên zanîngehê re bena wan kin. Wek hûn zanin jî em bên sê fir'a zanîngehê Kobanê hene yek zanîngeha a reîsî ye û ê din jî di di hundir bajarê Kobanê de ne. Ev hêvîna xwendekarên me bipirsin, pêkevin, lêkolîn bikin ji ber ku xwe tomar bikin. Cihê tomarkirinê em bên mufadalê avahiya nû a Zanîngeha Kobanê, avahiya reîsî. Demê tomarkirinê jî 24 î heştan 2024 heya 31 heştan 2024. Pişt ware piştî tomarkirinê jî ezmûneke ji beşî zanistiyê ê bekalorya ilmî re heye û ezmûnan jî di materyalê em bên riyadiyat, fîzya, kîmya, biyolojiye de hene. Serkeftinê ji xwendekarê xwe amadehî re dixwazin. Mîvanê me yên zanîngehê ne.